Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri xelqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê guhdarên hêja em ê di sohbeta xwe îro de behsa rojîgirtina şeş rojê ji meha Şewalê. Melûm meha Şewalê roja Eyda Remezanê dibe yekê wê. Roja Eyda Remezanê yekê meha Şewalê ya, meha Şewalê ji roja Eydê dest pê dike. Îda melûm e di salê de rojîgirtina pênc roja heram a. Pênc roj Xwedê Teala ji însanê musluman re kirine eyd, gerek di wa roja de însan rojî negirê ku bigirê jî însan pê gunehkar dibê. Ew pênc roj yek jî eyda Remezanê ya, a diduwa eyda Qurbanê ya û her sê rojê piştî eyda Qurbanê. Ku ji wa re tê gotin Eyam-û Teşrîq, di hundirê salê de ev her pênc rojê ha rojîgirtina wan heram e li ser însanê musluman, Xwedê Teala ev rojê henêkê ji muslumanan re kirine eyd, gerek di va roja de rojî newê girtin ji xwe re tê de keyfa xwe a bi helalî bikin. Îde Pêxemberê me eleyhî selatu weselam li ser rojêgirtina meha Şewalê vêya dibêje, dibêje Men sama Remedana. Pêxember dibêje ew kesê ku meha Remezanê ji xwe re rojiyayê bigirê û thumme etbe'hu sitten min Şewalin piştî meha Remezanê ji xwe re şeş roja Ji meha Şewalê jî ji xwe re şeş roja rojî bigirê, kane kasiyamî dehrî, eveya jê re dibê weke xêra ku sala xwe tev bi rojî derbas kirî. Weke ku wê salê tevî bi rojî bê, ev xêra henêkê ji wî însanê re tê nivîsandin. Ew însanê ku meha Remezanê rojiya xwe bigire û piştî eyda Remezanê ku dibê meha Şewalê melûma, ji wê mehê jî ji xwe re şeş roja rojî bigire tê ku bi zimanê me yê kurmancî jî re tê gotin dibê şeşek. A van şeşeka jî ji xwe re bigire, pêxember dibêje eleyhî selatu weselam weke ku wî însanî ji xwe re sala xwe tev bi rojî derbas kiribê. Yanî sih rojê Remezanê û şeş rojê dî jî dikevine ser de, tev de dibine sih û şeş roj. A ê gova her sih û şeş rojê xwe bigirê, malûm e sihê Remezanê ferz a û şeşê Şewalê jî sunnet in. Ê govan teva bigirê weke ku saleke sihê û tev bi rojî derbas kiribê. Î di sebebê vê nake çima eceba divê weke salekê? Malûm e weke ku pêxemberê me jî gotiye eleyhîsselatu weselam, gotiye her xêrek Xwedê Teala bi deha dinivîsêne ji însanekî re. Ku însanek xêrekê bike Xwedê Teala xêra wî bi deh xêra jê re dinivîsêne. Ev jî rehma Xwedê Teala a mezin û şefqeta wî li ser ebdê wî ku gelekî mezin e ev jî elametekî wê ye. Îda melûma meha Remezanê sih roj e. Her rojekê bi deha mo dihesibênî. Her rojek ji meha Remezanê, her rojeke wê xêra rojeke wê bi deh roja tê hesêbê. Nexwe wê çaxê her sê roj, her sê rojê ji Remezanê bi xêrayê bi qasî a mehekê ye. Çunkî sê cara deh dibê mehek. A ê sih roja, sih roja, deh cara sê di hundirê wê de heye. Wexta ku deh cara sê di hundirê wê de hene, sê deh, sê deh di hundirê wê de hene, naxwe dikê deh meh. Yanî her siya miho bi deha hesê bike dikê deh meh. Çunkî her rojekê Xwedê Teala xêra her rojekê bi qasî a deh roja ji miho re dinivîsênê. A sê roja dibê xêrayê bi qasî a mehekê çêdibê. A bijê di hundurê mehekê de sê deh hene, sê hijmarê deha hene. A nexwe meha Remezanê xêra wê bi qasî a deh meha ji miho re tê nivîsandin. Wexta ku miho şeş rojê ji meha Şewalê ji xwe re rojî bigire, îde ew şeş roj jî. Ew jî du cara sê tê de hene. Malûm e her dîsa me got her rojekê bi diha tê nivîsandin. Sê rojê ewil ji meha Şewalê ew jî bi qasî xêra mehekê ye û sê rojê dî jî bi xêra meheke dî ew jî dibine bi qasî xêra du meha eva dibe 12 meh. Li gora vî hesabê ha Pêxemberê me eleyhî selatu weselam gotiye, heta hedîseke xwe dê gotiye, gotiye Siyamu şehrî Remedana bi eşretî eşhurin. Gotiye rojîgirtina meha Remezanê xêra wê weke a deh meha ya, we siyamu sittetî eyamin bi şehreynî. Û rojîgirtina şeş roja ji meha Şewalê jî gumho bigirê, ew jî rojîgirtina yê bi qasî a du meha ya, Fezalike siyamu senetî. Îde Pêxember aleyhî selatu weselam vê mizgîniya mezin didê umeta xwe, dibê ev ya dibê weke rojîgirtina salekê, weke ku însanek salekê bi rojî bê. Yanî xêr û bereketa meha Remezanê weke ku berê jî me got gelî birayê Misliman heqîqeten xilas nabê û nayê hijmarê û nayê hesêbê, lê belê gerek însanê Misliman em xwe bikin layiqê vê xêr û bereketa hinekê, em ji xwe re lê bişuxulin li gor quweta xwe em heqê wê zanibin. Îda van rojê meha Şewalê sunneta ku însan ji xwe re dûv hevdû bigirê xêra wê hê bêhtir e. Mesela şeş roja li ser hevdû bigirê xêra wê hê zêdetir e. Û ji xwe roja eydê malûme rojê girtina yê heram e, hemen roja piştî eydê dest pê bike ew jî xêra wê zêdetir e. Lê belê karê ji xwe re şeş rojê xwe ne bi hevdû re jî bigire. Rojekê bigire û du roja ji xwe re bifitirê, ayrî ayrî ji xwe re karê rojiyê xwe bigire ê şeşeka. Karê ji serê mehê de bigire û ji orta wê de ji xwe re bigire û dawiya wê de ew ji wilo çêdibe. Lê ema xêra wê a zêdetir ku hemen piştî eydê dest pê bike û şeş rojê xwe ji hevdu neveqetênê, xêra wê hê zêdetir e. Lê belê karê ji hevdu veqetênê jî dîsa ew xêra ku bi qasî salekê jê re tê nivîsandin. Îdi alimê me dibêjin Xwedê Teala ji we razî bê, dibê însanekî wexta ku bêje ez ê meha Şewalê ji xwe re rojî bigirim, bila di meha Remezanê de neyta wê bênê. Bila di meha Remezanê de neyta xwe bênê, bêje ku înşellah ku roja eydê derbas bû, piştî eydê ez ê ji xwe re di meha Şewalê de ez ê şeş rojê dî jî ji xwe re rojî bigirim da ji bona ku Xwedê Teala xêra salekê ji min re binivîsînî. Îde dibê ev neyta wî ye di rojiyê de, malûm e ji bo ku berê jî me behs kiribû, îbadetê rojiyê xêra wê qat qatî yê vê va mehê diya. Yanî heta dibê xêra suneta bi qasî a ferza tê nivîsandin û a her ferzekê jî bi qasî a hefteyî tê nivîsandin. Yanî ji êva mehê dî bêhtir tê nivîsandin. Îdi ew neyta wî, ew neyta wî xwe ê Xwedê Teala bi qasî xêra heftê xêrê ji êva mehê dî zêdetir wê jê riyas dike. Çima? Çunkî ew neyt jî wexta ku însan neyta îbadet dike ew jî Xwedê Teala ê xêrê jê re dinivîsênê ê xêrê wê nake jî wê bi qasî hefteyî xêrî wê jê re ê nivîsandin wexta ku di meha Remezanê de ji xwe re neyta xwe bêne hê çêtir e. Nexwe gerek em ji xwe re teva hê eyd nehatî em ji xwe re neyt bikin em bêjin înşellah em ê ji xwe re şeşekê meha Şewalê jê me ji xwe re bigirin wê xwe te re bi qasî heftê xêrî ayriyê ten ji bo ku me di vê mehê de neyta we anî me ji xwe re neyt kiriya me qest kiriye me gotê me bikin wê xwe te re xêreke daha meztir wê ji me re binivîsênî. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أمانتي خدابن.